دبخچکا پێنووسێکێ دە هێڤیا پەیڤان دەتەحمژە بە ماچێن حونەکریرە شەو بینەشانێکن گەوریاتە و یێ تاوانبار پێغەمبەرە دەvê kevanê de tu kesê lê ti kesê nedît ku hêlina tawûzê ziravist û çawa hilweşiyaye lê mezanî bû li vir Xwedayê tenêtiyê jî heye. Bi tizîka balîndeya li bal dixistin tevî peyvên bêhêvî di azîneya xwe de diseredî simbilê li ber reqsê lê tu çivîk Xweda neanî ser wan şibaka hil dibû şeveke beradayî dil danîbûn ser kilama mijanga ya rast tawanbarın hemû henûnî û zenûniyên li ser birînê û ev ezman neyê çivîkeke li ber şibakê ye ev ax neha bêbûna kî hebe ji avêra agir dikişîne kî tu nebe xewnan bê îske îskan diêşîne û hemû kes stêrkan ji bextê ezman dirêsîne. Mirov dikare bi dilopek rondik re jî bibe heval û dema xwe xwar bike dikare bibe kevirek li kolanê. Bêwarin xweziyên sincîrî diweşin hesûdî ji bo xatirê şewqê û heyvek dixemile li ser lêvê. Mirov belkî êşeke li serê xençera xwe xalxalokan dikuje di kefa destên xwe de û li dû şopa baranan dibezin zarok li dû şopa barana dibezin weka zarokek kincên li ser me têra vê ernîgariyê nakin demsala dilan jî heye berî ku şev xwe bispêre ser çavan. Navê min bîne bîra min arûna bila dilek min jî hebe navê min bîne bîra min arûna bila mizgîn xêrkek xwe li destê me deyne